Ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV. Em îro bi xelekeke nû dîsa bi we re ne ji berdema Rûniyar. Belê temaşevanê me ji bo ku em rola saziya minhacan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê nas bikin, di heman demê de rola wê di pêşketina perwerdê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bêtir ji bo pêşxistina perwerdê gelo çi gav hatine avêtin, di heman demê de rola xebatên perwerdê û şopandina wê li herêmên Rojavayê Kurdistanê bê çi awayî têne kirin. Van pirsan û hin pirsên din ên bi mêvanê xwe yê stûdyo em ê guftûgo bikin. Mêvanê me ya yekem Mamoste Firyar Silêman endamê saziya Minhacan tu bi xêr hatî. Spas. Belê mêvana mêvanê me yê duyemîn jî Mîtan Fetah endamê Desteya Perwerde û Fêrkirinê li Kantona Cizîrê tu bi xêr hatî mamoste. Serçav. Belê em gelekî kêfxweş bûn hûn bûne mêvanê bernama me. Mamoste Firyar em cem te de dest pê bikin. Ji bo ku em ji temaşevanê xwe re bêtir saziya Minhacan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bêtin naskirin gelo kengî hatiye avakirin û rola wê heta niha çi gav hatine avêtine? Spas ji bo we û ku derfeteke da me em li saziya xwe bidin naskirin, gelê me nas bike, pirtûkên me çawa tên amadekirin, kijan qonaxa re derbas bûne. Ji xwe destpêkê wek komîte dihate naskirin, komîta pirtûkan bû bi navê komîta pirtûkan li bajarê Dirbêsiyê bi heft kesan dest pê kir. Wê demê de tenê pirtûkên zimanê kurdî dihatin amadekirin. Piştre 2014 hat veguhestin li Rimêlanê. Li Rimêlanê wê dem di 2014 de pirtûkên seretayî dest hatin amadekirin. Yani we destpêkê xebata wê destpêkê wek komîta yani wek komîta pirtûkan we hatiye naskirin beriya min haca bi sazî we xebata xwe destpêkê jî ji Pirtûkên zimanê Kurdî dest pê kirin. Wê demê de pir tenê pirtûkên zimanê Kurdî bûn. Piştre dema ku 2014 veguhestî Hirmîlan dîsa komîte bû. Lê pirtûkên seretayî yanî qonax bi qonax dest pê kir. Qonaxa seretayî de amadekirin di wê demê de 41 pirtûk hat hazirkirin û amadekirin. 2015 16 Pirtûkên qonaxa navîn hatin amadekirin. Ew derê jî wê temê de 27 pirtûk bûn. Qonaxa sêyem jî ji xwe pirtûkên amadeyî bûn. Ew jî 33 pirtûk hatin hazirkirin di 15 16 de. Ew pirtûkana di 2017 pirtûk yanî hatin guhertin ji seretayî heyanî Amadeyî pirtûk ji nû ve hatine nivîsandin. Ji xwe pirtûkê ku tên amadekirin jî bi her sî zimana tên amadekirin. Zimanê Kurdî, Erebî û Siryanî. Di piştre 2019 18 19 pirtûk dîsa jî yek heyanî 12 hatin amadekirin. 2019 pirtûk hatin sererastkirin. Ji xwe wê demê de Bû saziya Minhacan nema komîte bû. Bû saziya Minhacan li bajarê hat Amûdê pirtûk hatin sererastkirin. 19 20 dîsa pirtûk ji refa yek ta 12 ji nû ve hatin amadekirin. Ji xwe ca anha berî 2013 me Yani me dixwest em pirtûkê xwe sererast bikin lê me dî hinekî em ama ji nû ve binivîsin çêtir e. Me pirtûk wek kirin sê qonax. Di qonaxa yekê pirtûkên refa yek, çar, heft, deh hatin amadekirin bi şêwazên nûjen. Ev ji bo sîstema nû yanî ev ji bo îsal hate guhertin. Anha jî ji xwe em haziriyê bi ku qonaxa dudwa bikin, pirtûkên refê du, pênc, heşt, 11 tên amadekirin. Dîsa jî bi her sî zimanan. Mamoste Firyar, te di nav axaftinê xwe de pir behsa hinek guhertinan kiriye. Meselen her her sal du sal we minhacên yan ku materyalên ku hatine amadekirin we guhertine. Ev guhertin Yanî li gorî rewşa Rojava yan Bakur Rojhilatê Sûriyê tê de derbas dibe yan hûn dibînin kêmanî di van pirtûkan de heye pêwîstiya wê bi guhertinekê heye? Jixwe ku dema ku em derbasî dibistana bûn destpêkê di 2012 13 pirtûkê me tune bûn me astengî dikişandin yanî di her ku me ew pirtûkê ku dihatin amadekirin wek bêjin lezgîn bûn. Rewşeke lezgîn. Erê bi rewşeke lezgînî bûn ku em. Dibistanê xwe bê pirtûk nehêlin ji ber ku pirtûk yanî yek ji bingehên perwerdê ne. Yanî ji xwe perwerde li ser mamoste ye, minhac xwendekar yanî bê pirtûk perwerde seqet dimîne. Rast e erê. Lezgîn bûn. Ji bo wê her ku em dixwest em pêş xînin. Yanî me kêmanî didîtin pirtûk nû bikin û ji xwe yanî her her wiha zanist jî pêş dikeve, şêwazên perwerdeyê pêş dikevin, em dixwazin tim bi demê re bin. Baş e. Baş e mamoste Mîtan em bêne cem te yanî yek ji armancên sereke ku sîstema Bakur Rojhilatê Sûriyê tê de derbas bibin ku şoreşa Sûriyê ew mersele perwerdê ye û şopandina wê ji aliyê komîteyên taybet ji aliyê desteya perwerdê têne birêvebirin. Tu jî yek ji wan endamê rêveberî ku tu di nava wê xebatê şopandinê de yî. Mamoste Firyar behsa guhertinên minhaca dem dem salan hatiye kirine. Gelo ez dixwazim vê yekê nas bikim destpêkê ji bo temaşavanê. A yekî ji wan armanc û bernameya perwerdê li cem desteya perwerdê çi ye? Yanî sereke de ji xwe belkî di bîra hevala de bi beriya ku weke deste weke rêveberiya xweser bê avakirin jî yanî sîstema me ser perwerdekirina yan perwerdeya civakê bû. Yanî armanca sereke a hemû qadên perwerdeyê jî perwerdeya civakê ew bi xwe xwe perwerde bike. Perwerde ku bi taybet perwerdeya nifşê nû ê civakê di destê wê de be. Yanî ev mafê hanê mafekî xwezayî ye ji xwe. Mafê perwerdekirina nifşê nû ê her civakan mafekî rewa ye. Ji ber wêna jî armanca me ya sereke ew e ku em bi xwe xwe perwerde bikin. Em bi xwe nifşê xwe yê nû ava bikin. Pêşeroja li hemberî yani tê ji me re gereke destê me de be. Ew civaka ku di pêşerojê de em dixwazin bigihênê dê weke herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê çawa be him di warê fikrî de be, him di warê jiyanî de be, him di warê zanistî de be. Em çi mirova dixwazin di pêşeroja me de hebin, jiyan bikin li cem me. Yanî ew avakirina wan kesayetên ê ku karibin yanî roleke baş di vê civakê de, roleke pêşketinê di vê civakê de ava bikin û pêş bixînin. Yanî di sereke de yan di serî de ev armanc in. Wekî din jî veguhestina ew agahiyên heyî him ê civakî bin, him agahiyên ê çandî bin, him jî agahiyên zanistî bin ê ku di hundirê cîhanê bi giştî de hene, em wan agahiyan veguhêzin nifşê xwe yê nû. Yanî di serî de ew em bêjin armancê me yê sereke ne. Wekî din jî Yanî dema ku em dibêjin mîxên ê perwerdeya Bakur Rojhilatê Sûriyê her kes, her mirov, her zarok bi zimanê xwe yê dayikê karibe jiyana xwe bi giştî bijî. Yek jê jî perwerdeyê bi zimanê xwe yê dayikê nas bike. Ji ber ku yanî belkî gelek cara jî ev dubare dibe. Heger mirov ne bi zimanê xwe yê dayikê perwerdeyê weke sîstem nas bike, wê ew pêşketinên mezin di zanînê de li cem wî kesî ava nebin. Ji ber ku yanî tu tu ziman ne tenê ew amûra a ku mirov pê agahiya digire. Ziman yanî ew çanda me bi giştî di hundirê wî zimanî de di mejiyê min de tê avakirin. Dayika min wextê ku min fêrî ziman dike, civak dema ku min fêrî zimanê min dike, hemû çand û sincên civakê pê re ez fêr dibim. Ji ber wêna jî heger ez bi wê çandê perwerdeyê nas nekim, ez bi çandeke din wê perwerdeyê nas bikim, sîstema perwerdeyê ez nas bikim, wê demê ez ê nikaribim bibim pispor di jiyana xwe de. Ez ê her tim lewaz bimînim, şikestî bimînim. Ji ber wêna jî yanî perwerdeya bi zimanê dayikê, naskirina perwerdeyê bi zimanê dayikê yanî belkî nigekî bingehîn e ji nigên perwerdeyê ê di sîstema Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Wekî din jî yanî mijarên ê sereke ê çandî pir çandiyê, pir netewî, pir olî. Pirzanistî rakirina hîmên ê perestî yani ê ê ê taasubê em bêjin. Di encamê perwerdeya rejîma Be'es de yani. Di encamê perwerdeyên netewî bi giştî de yek jê rejîma perwerdeya Be'es bi rejîmên din bin ê got hundirê herêmê di derveyî herêmê cî hebin. Rakirina wê çanda a ku em bêjin yek reng be, yek ol be, yek em bêjin yek netew be, rakirina wê çandê jî armanceke serekeyî ji sîstema perwerdeyê bi giştî re. Baş e. Mam Sefîrê em bêne cem te. Ane yek gelek tişt nava Rojavayê Kurdistanê de çê dibin. Ew guhertinên minhac û materyalên ku gav sar sal û dine avakirin. Tu bêjî nebêjî dibe ku cana bi xweşiya xelkê jî be û cana ne bi xweşiya xelkê be. Gelo ev pirs hemû kes dikin. Ev materyalên ku ji aliyên rêveberiya xweser tên amadekirin, kî wan amade dike? Kes in, pispor in, çi xwendine mesela asta wan î zanistî çi xwesî heye? Ji xwe endamê saziya minhacan hemû pispor in. Her komîteyê, her materyalekî, her branşekî komîteya wê heye. Ew komîte destpêkê wek bêjin projeya plansaziya pirtûkê xwe ji refa yek ta doze amade dike. Ew proje yan jî plansazî li saziyê tên niqaşkirin, guftûgokirin bi komîta me nî a lêkolînên stratejiya perwerdeyê tê parvekirin. Yanî piştî ku ew stratejî erê dibe, ew endam ku ana li saziyê ne dest bi amadekirina pirtûkê dike. Ji xwe pirtûk hema ne ku ji komîteyê derket di re çapê na. Ew pirtûk di çend qonaxa jêr derbas dibe. Destpêkê piştî ku pirtûk hazir dibe, amade dibe, bi dawî dibe li saziyê tên guftûgokirin. Kêmanî ku hebe ji xwe komîta me yê şopandinê jî heye, pisporên perwerdeyê ne, ê zanyarî ne yanî zanistiyê wan jî hene. Ew ji serpereştiya pirtûka dikin. Piştî ku ji di guftûgoya saziyê xilas bû ew mila têbîniyê ku tên şaşiyê ku tên derxistin sererast dibe careke din ji herêman re tê şandin. Bi şeklê xwe yê dawî ji herêman re tê şandin. Herêm jî kêmaniyê ku tê de dî hebin ji xwe herêm gerek endamên pispor lê vegerin. Piş wan jî têbînî an jî kêmaniyê ku di pirtûkê de hebe didin û dîsa ew kêmanî jî sererast dibin. Pirtûk jî nû ve dire çapê. Yanî pirtûkê me di qonaxa derbas dibe û kesên pispor in. Hem çi jî çawa jî xibreta wan jî çêbûye. Erê xibret. Yanî mirov dikane bibêje hejmareke pir mezin an sazî te got saziya minhaca bûye navenda wê ana giştî li Amûdê ye û gav gav hîn kar dikin e. Wa îsal hinek materyal guhertin. Ez bawer dikim refa da çaran jî bû, yê hefta jî bû, yê dehan jî bû. Pêvajoya wê nû de ev ev guhertinê ku hate çêkirin Daxwaza ez wê dixwazim pir daxwaza xelkê ji we re bûn yan we dît ku hinek der cî hene pêwîstiya wê bi guhertinê heye? Ji xwe dema ku pirtûkê me nî 2019 20 ew jî bi lezgînî yanî ji refa yek ta 12 di salekê dihatin amadekirin. Ew qas 103 pirtûk di salekê dihatin amadekirin. Kêmanî wan jî hebûn û Dikarî bêjî rêbazî wan jî hinek kêmanî di rêbaz de hebû. Me li mamoste em derbasî dibistana bûn. Me dît kêmaniya minhajê xwe me dîtin em wek bêjî me stibyanek çêkir, referandûmek çêkir, me li gorî wê biryar hat standin ku em minhajê xwe dîsa biguherin. Şêwazê wê biguherin. Aniha şêwazê ku tê bikar anîn rê û rêbazên wê yanî ma xwendekar bingeh tê girtin. Mamoste wek alîkar bi xwendekar tê. Yanî rola mezin wek bêje tewareya perwerdê xwendekar tê dîtin. Baş e. Mam Semîtan em bêne cem te yanî yek ji sîstem û lingên esas ji perwerdeyê re ew e ku mirov rastî jî bikaribe behsa minhaca bike û çavkaniyên perwerdê li Rojavayê Kurdistanê yanî xwe dispêre çi çavkaniyan? Yanî ana minhac xwe Mamoste Firyal jî got sê nigên esasî ê perwerdeyê hene. Ew agahiyên ku gerek em xwendekar nas bike bi navê minhac tê naskirin. Tê de jî şêwazên perwerdekirinê, rengê perwerdekirinê, hemû çavkaniyên ê derveyî wan pirtûka girêdayî wê ne, amûrên ku mamoste bi kar tîne ji bo ku wan agahiya bigîne, ev bi giştî jî di hundirê wê de tê hewandin. A din jî xwendekar e, a din jî mamoste ye. Ji ber wêna jî mamoste Firyal anî ziman yanî ew minhac dema gotê em di gelek tecrübeya re yan di gelek nerîna re em derbas dikin. Yanî mamoste bi giştî em hewl didin kesên pispor em kom bikin ku karibin nirxandineke rast li ser van pirtûkan em bidin, ser wan amûran em bidin. A din jî di ber çav re hemû rewşên li ser erdê em derbas bikin. Yanî mînak em bêjin hin pirtûk hebin belkî baş bin, belkî gelekî pisporiyê jî hatibin amadekirin ama li ser erdê pêk nayê. Ji ber gelek kêmanî hebin, ber gelek pirsgirêk hebin dibe ku ew dereng bimîne yan şaş bê dan. Ji ber wêna jî yanî ew pirtûk dema ku em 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 weke minhac lê dinerin Em di hemû xalên wê sereke de em em pêk tînin jî ser erdê. Te anî ziman yanî çavkanî wextê ku em behs dikin çavkaniyên perwerdeyê weke agahî em bêjin. Agahiyên ku pêwîst in em weke mamoste em bigihînin wan mam xwendekaran. Sereke weke xala sereke yan em bêjin qada sereke tê de em ji minhaj digirin. Ama Yani em xwe girêdayî van pirtûka tenê jî mamosteyê me jî xwe girêdayî van pirtûka tenê nabe. Ji ber ku ev pirtûk yani taybet bi sîstema nû a ku komîteya me minhac ser kar kiriye derfetê vedike ji bo ku dikaribe ew kesayeta hanê weke lîkolînereke bê avakirin. Ne tenê agahî girtin li cem wîna bê avakirin. Ew kesayeta hanê piştî ku va agahiya bike Mereq li cem çê bibe ku her bêtir bigere. Pirtûkên derveyî van pirtûkên dibistanê de bigere, lîkolînê li ser bike, agahiya ji xwe kom bike, agahî ne tam be, ji bo ku ew mereq li cem wî xwendekarî çê bibe bêtir bigere. Yanî ev sîstem bere em bêjin sîstemê me kevin me jî ser perwerde dîtibû. Yanî dema ku ew minhacên me zêde da girtî be, zêde dexim be, dema minî weke xwendekar bi giştî pêv here, wê demê ez ê bi xwendinê tenê ve a wan pirtûka ve mijûl bibim. Di jiyana xwe perwerdeyê de ez behs bikim. Ji ber wêna jî belkî mamoste hûn jî di wê rewşê de bin. Pirtûkên derveyî minhac weke kesayet di hundirê Sûriyê de me nexwendine. Yanî derveyî minhacê dibistanê weke xwendin, weke em bêjin xwînêreke em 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 di jiyanê de bin tune ye. Ne romanek be, ne pirtûkek lîkolîna be, ne pirtûkek zanistî be, ne çîrokek be, helbestek be. Ew hezkirina lîkolînê û gerînê û xwendina pirtûka li cem me nehatiye avakirin. Ev jî bingehê wêna sîstema perwerdeyê a ku kesayetên ê ku weke xwendekar em bêjin girêdayî xwe bikin tenê ev agahî rast in ji birî va agahiya rast tune ne. Ji ber wêna jî şaştiyên sereke ê perwerdeyê ew bûn. Ku em bêjin perwerde tenê ev e, agahiyên zanistî tenê ev in, ji bilî vana ji te re ne pêwîst e. Bi vê dan jî em kesayetin bi qalib. Ji bilî van qaliba li cem bi tune ne di hundirê civakê de ez ava dikim. Ew di hundirê sîstema me nû de em radikin, em red dikin. Xwendekar û him mamoste jî derfetên lîkolîna ji hemû çavkaniyên agahiyan re vedikin. Mereq di li cem wan xwendekara didin avakirin ku xwendekar bêtir lîkolînê bike. Yanî belkî ti carî ji me weke lîkolîn weke tecrûbe nehatî xwestin weke em bêjin xwendekarên ê kevin em bêjin nedihat xwestin ku em bikin. Dibe ku di minhaj de hebe jî ema nedihat xwestin em pêk bînin, nedihat xwestin em em lîkolîn bikin. Ji ber wê jî ew nigeke şikestî li cem me weke kesayet dihat avakirin. Tenê em agahiyên. heyî em din nas dikin. Baş e, gelek spas Mamoste Firyar em dîsa bêne cem te. Yek ji sîstemên ku herî zêde di Rojava de berê de hind Sûrî bi giştî jî dihate rexnekirin ev e ku Mamoste Mîtan jî anî ser ziman ku di minhacên ango materyalên ku ji alî hikûmetan ve dewletên desthilatdar ve têne amadekirin li gor xwe ne. Yanî yek yek armanca wan yê sereke ev e ku hişmendî û birdoziya xwe bi bi xwendakar re bidin naskirin. Îro ro sîstemeke li Bakur Rojhilatê Sûriyê hatiye avakirin, sîstemeke demokratîk e, gel xwe tê de dimîne. Di di minhacan de gelo mamoste Mîtan behsa hinekî rola xwendakara kir. Eger em bêtir bizanibin di minhacê we de rola mamoste û xwendakaran de çiqas astî derdixe pêş? Ji xwe di minhacê me de Pirtûkê min yan jî minhac li ser armanceke wê heye ku xwendekarekî ava bike, xwendekarekî girêdayî civaka xwe be, pir rengî qebûl bike. Yanî ew xwe ne tenê xwe bibîne mesela kurd nebêje ez tenê heme na. Wek bêje pêkhateyan qebûl dike li gorî xwepiratiyan gelan heye. Hezkirina em hezkirina civakê pê didin naskirin a yanî çanda civakê nas dike pir rengiya civakan di civaka me de nas dike û çawa bêjim Bêtirê xwe û pirtûkê gotin amadekirin yanî girêdayî jîngeha xwendekar e. Tecrûbeyê ku yan jî testên ku di pirtûkên zanyarî de çêdibin yanî ew alavên ku tên bikaranîn ne ku xeyalî ne yanî her dibistanê dikare bên peydakirin. Ber ku dibêjin li dibistanên me amûrên perwerdeyê kêm in yan jî tune ne li hin dibistanan. Dema ku mamoste tecrûbeyekê çêdike testekê dila ew peyalên testê hene te diyo ê tecrûba hene mamoste ku kupekê tîne. Yani ji bo ku xwendekar jî li mal bikare wê tecrûbê çêke li dibistanê mamoste karê pêş xwendekarê xwe çêke. Waneyên ê civakî mesela zanistên civakî hene ew hemû giş girêdayî Jîngeha xwendekar yanî li derveyî jîngeha xwendekar xwendekar gava ku ne jîngeha wî bê yanî çi jê lazim e li Amerîka çi çêdibe yan jî girêdayî partiyekê bê me jî ne lazim e xwendekar tenê hebê civaka xwe nas bike çawa karibe di civakê de rola wî hebe yanî her Tu çi minhacim datînin kîjan branş be tim rola xwendekar jî heyî tê tê diyarkirin. Şêwazê wî min gotûbêj e. Gotûbêja mamoste û xwendekar e. Xwendekar tê xwestin ku waneya xwe dahûrîne. Yanî wê da xwende waneyê gişî dahûrîne xwendekar dadihûrîne. Yan jî dihizire. Dihêle xwendekar bihizire. Bersivê bide. Nerîna xwe bide. Yanî het nerîna xwendekar jî di çi waneya heyî de nerîna xwendekar tê naskirin tê xwestin. Nerîna wî li gor wî li gorî asta wî li gor çi qesî ew wane tê gihiştiye nerîna xwe bide. Lêkolîn ji wan tên xwestin. Lêkolînên her xwendekareke ji xwe her polekê li gor asta xwendekar yan jî temenê wî ji xwe pirtûk her pirtûkek Li gor temenê xwendekarê ku ew pirtûk jêr tê hazirkirin tê mijarê wan tên amadekirin. Gor nerîna wî çi qesî tê gihiştî ji xwe evaya dibe alîkar ku mamoste asta xwendekarê xwe jî nas bike. Gelo ew ew di rola xwendekar de jî mamoste ana di vir de di nava dibistanên me de te dî hişmendiyekî ku mamoste di refê de her tişt e. Mamoste çi jî bêje cana wisa berê dihate kirin. Eger mamoste şa jî be Xwendekar digo mamostê min rast e. Di vir de ew têkilî we daye avakirine mesela piştî te te behsê kir ji 2014 hetana metryan hene û tên gav gav têne guhertin. Ew têkilî hatiye avakirin gelo ku mamoste di hundir refê de xwe tenê nebîne. Pêşberî wî xwendekarek heye, nerînek wî xwendekarî jî heye, dibe ew nerîn ber çavan re bê derbaskirin. Ev bi xwe me di pirtûka de bi cî kiriye. Pirsên destpêkê hene xwendekar bersivê dide berî ku derbasî waneya xwe bibe pirsên hene mamoste ji xwendekar dikin. Yanî. Her xwendekarek wê nerîna xwe bide, rast bi şaş be. Yanî çi çilo dibîne. Şopandina vê yekê ji alî kê tê kirin? Hûn dibê yanî di hundir dibistanê de mamoste beriya ku dest bi wanaya xwe bike xwendekar bibersivîne. Gelo ev sîstem yanî li ser erdê pratîka wê heye yan tenê em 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 dixwazin bêjin lê pratîka me de nayê pêk anîn? Wala ev aya jî girêdayî desteyê ye. Yanî berî ku mamoste derbasî polê bibe Guftûgoyek heye, pirsên hene ji xwendekar tên xwestin, bersiva wan. Yanî ew xwendekar çil cem hebe ser wê wan pirsa, yanî dibe ku nerîna wî şaş be jî lê ber ber çavar bê dest Ew pirs jî girêdayî wê mijara ku tê bidê. Mijara ku mamoste bê derbas bibe bidê. Yanî mijara xwendinê ye. Xwendina a wê waneyê ye. Piştre yanî wane hat dayîn û ji xwe çalakiyê di waneyê de ew jî meselen Jêhatiyên hene, jêhatiyên mesela di ziman de çar jêhatî hene gerek xwendekar bi dest bixe. Gudarkirin e, axaftin e, xwendin e, nivîsandin e. Yani jî ew hemû lo du hev de rêz dibin. Yani me rêz kirin, me mamoste re hêsan kiriye. Her tişt me kirî destê mamoste de. Mamoste nazik e wê destpêkê dema ku tiştekî dibîne, godar bersivê dide, diaxive ser Piştê re tê ji xwendekar tê xwestin gotûbêja wê waneyê. Gotûbêja wê waneyê di navbera xwendekar û mamoste de ye. Pirs hene. Mamoste kare pirsa ji xwe re zêde jî bike. Yanî ev li gor cîhatbûna mamoste tê. Piştî ku gotûbêj hat kirin êdî ji xwendekar tê xwestin ku di yanî pirsin ku dihêle xwendekar di wê waneyê bihizire. Tiştên hene girêdayî hizira xwendekar in. Bersiva di bihizire na. Bi lê biger, cem xwe biger, hek cem xwe nebîne wê ji bende bi ku hevalî bide. Yani ew çikil cem xwendekar çê dibe, xwendekar çê heme yani xwendekar digê astekê karibe mijarê dahûrîne, bihelilîne. Tehlîl yani bêjin em bêjin bixwîne û dahûrîne. Xwendekar ew xwe mamoste gerek mamoste yani pirsê got tên kirin mamoste mecbûr e ku xwendekar pê xwe bixwe girêde. Yani ew girêdan a mamosteyê ji xwe di vir de jî xwendekar dûrî ji berkirinê dire. Yani ne tenê ji ber dike, fêm dike. Fêm kirin. Erê fêm kirine tê tê piştî got te dahûr fikirî ramanê xwe dan dahûrîne ji aliyê Wêjeyî ve jî wêje pirs hene. Xwendekar dikare wê waneye ey ziman di aliyê wêjeyî jî dibe dahûrîne. Heger zanyarî be tecrûbe hene xwendekar dikare li malê ji xwe pêk bîne. Yanî çalakî ne vana hemû çalakî ku xwendekar dikare bi alîkariya mamostê xwe bike. Jêhatbûna xwendekar di vir de derdikeve. Lêkolîn ji wan tên xwestin. Lêkolînên Mijarê li gor mijara wê li gor asta xwendekar kare lêkolîna bike. Di ziman de lêkolînên yanî ser mijarê got hene xwendekar yanî tu lêkolîna mezin jê nayê xwestin ku her bi rûpel çend rûpela yanî çend hevoka kare lêkolîn bike ji xwe nas bike. Tim me hiştî ku xwendekar di nav lêkolînê û lêgerînê de be her wiha Mamoste jî divê ku hinekî ser xwe bisekine û lêkolîna bike. Yanî pirsên hene belkî mamoste nikaribe ku bersivê bide yan jî nas bike xwendekarê wê rast e yan ne rast bê ku ew jî lêkolîna bike. Lêkolîn baş e. Baş e mamoste Mîtan ez vê pirsê ji te bikim. Yanî mamoste Firyal an behsê kir ku di materyalê me yî nû de minhacê me yî nû de ne tenê rola mamoste xwendekar jî wekî beşekî sereke wekî lingekî sereke ji bo pêşxistina vê minhacê û pêkanîna wê li ser erdê. Gelo ev dibistanê me de hene, çi xwesî pêk tên, çi xwesî pêk nayên, temaşevan li me temaşe dikin yanî wek xebatên desteyê, wekî komîta perwerdê dem dem û dişopînin yanî. Gelo ev yek çi ser erdê, ev pêkanîna minhacên me yê ku alî komîteyên pispor tên amadekirin, çi xwesî li ser erdê pêk tên? Ana ji xwe yanî minhacê ku nû hat, rast e hesaniyeke pir mezin ji mamoste re em karibêjin. derdixîne. Li ser xwendekar yanî em bêjin ew zehmetiyên ku ezberkirinê derbas dike, ew keda wînî ku di ezberkirinê diçe em me me xist beşên din de ji beşê perwerdeyê de. Lê pirsgirêka me ku ew belkî di hundirê civakê de ew mamosteyên me yê ku karibin hemû xalên. perwerdeyê bi 100% em bêjin bi cih bînin hin pirsgirêkên me di wir de derdikevin. Mamosteyên me rast hin hene pir pispor in em bêjin pir zane ne minhac girtin di demeke kurt de ew minhac ser erdê pêk anîn. Pirsgirêkên dema pirtûka jî belavkirina pirtûka bi me derketin hin mamosteyên me nehazir bûn ji bo wana jî. Ema heta astekê ew minhacê hanê li ser erdê di van demê dawî de hat pêkanîn. Ne di ewê asta ku me dixwest, ji ber ku bi rastî me dixwest di sala yekê de em encamin pir baş ji van minhacê ku hatine çapkirin ê herî dawî em bigirin. Lê yanî tu dizanî rewşin ne li gorî daxwazên me, ne li gorî kedan ku me dan em bêjin derketin. Lê herî kêm ew mamosteyên ku van minhaca didin bi taybet ê nû sîstema perwerdeyê a ku em dixwazin di demê bê de li ser erdê pêk bînin fam kirin. Yanî nas kirin ku xala yekem di sîstema perwerdeyê de xwendekar e. Ne mamoste ye, ne sîstem e, ne rêveberî ye. Encamên me ê ku ji vê keda me derdikevin bi giştî ji xwendekarên ji em bêjin ji rêveberiya dibistanê be, ji bajar be, ji desteyê be, ji mamosteya be bi giştî encamê me ew xwendekar in. Armanca me sereke ew xwendekar e. Ji ber wêna jî yanî bandorên van minhaca belkî di dema li ser erdê hatin pêkanîn demeke kurt bû jî lê bandorên wêna baş hatin kirin. Heta astekê jî li ser erdê ew sîstem hat meşandin. Belkî li hem herêma jî ew meşandina sîstemê bi rengê herî tam nebû jî ema heta astekê jî hat meşandin. Bi taybet di beşê lîkolînê de em bêjin hinek zehmetiya em dikişînin. Yanî ew gihandina wî mamosteyî asta ku karibe xwendekar bike esasê perwerdeyê ew zehmetiyê me hene tê de. Mamoste hîn nikarin bêjin yan kar bikin ser bingeha ku xwendekar dikare her tiştî bike. Dikare hemû lingên perwerdeyê hildigere. Ji ber wêna jî Yani em ne tenê mamoste dikin wek tawanbarekî, em sîstem sîstemên ku li ser me dimeşandin bi giştî erê yani bandoreke neyînî li me kirine. Hînakê em nikarin bêjin wala xwendekarên me ya nifşê me civakê ji me jê hatîtir in. Em nikarin bigihên wê astê. Ji ber wê jî hinek zehmetiyên me di wê nade yanî zehmetiyên me ê bîrdozî bandorên wê na li ser perwerdeyê tên kirin. Hewlên me jî hene ji bo ku wê sîstemê yan wê ne wan nerînên ku di hundirê civakê de û di hundirê qada perwerdeyê de em bêjin hene em rabikin. Li ser wê jî kar tê kirin ema dem jêr divê. Yanî di şev û rojekê de ez nikarim mejiyên Mamosteya de heytanî di deh sala de jî em bêjin mamosteyên ku tên zehmetiyên dikişînin di wan xala de. Hew jî hene dibêjin pêşeroj jî wê diriya van xwendekara re û mamosteyên me yê ku ev nerîn fam kirine û girtine wê bi giştî sîstema perwerdeyê pêşketinên mezin tê çêbibin. Baş e mamoste ana li beramberî alternatîfa ku sîstema perwerde li Bakur Rojhilatê Sûriyê pêş xistiye ew sîstemeke tedî berê çaranûsa hemû xwendekaran yanî di dema rejîma berê de hikûmeta Sûrî de yanî xwendekarekî çiqasî cîhatî be hurandina wî gelekî pêşketî be lê di encamekî heger di ezmûnekî de bin ketî yanî ezmûnekî rewşa wî tenduristî ne baş bû rewşek pê re çêbû Yanî çaranûs ango mesîrê wê xwendakarî hemû jî bi wê ezmûnê ve dihate girêdan. Gelo îro li Rojavayê Kurdistanê enternatîfek derketiye ji bo temaşevanê me jî bêtir nas bikin, nirxandinek heye. Li Rojava nirxandina xwendakaran tê kirin. Ev nirxandin çawa tê kirin? Yanî ji bo ku em bêtir ji temaşevanan bidin naskirin. Ji roja derbasbûna vî xwendakarî ji dibistanê re hetanî roja dawî yan tenê ezmûna di nav xwe de dihewîne? Yanî ana. Xaleke sereke bû ew jî yanî encamên ku vî xwendekarî bi dest xistine di salekê de yan di 12 sala de ez çawa dikarim encam bidim. Yani ez bikim weke hijmarekê ez bidim wî xwendekarî. Yani ew pirsgirêk bû bi rastî. Me jî weke kesayet me gelekî zehmetî divê sîstema ezmûna de em bêjin me kişandin. Belkî ew jî xaleke sereke bû di nîqaşên me de ê destpêkê de ê ser sîstemeke ku ez karibim encamekê yan em bêjin yanî nirxandineke rast ji vî xwendekarî re bikim. Ji xwe ezmûn jî beşek ji beşê nirxandinê ne. Ema ez ê çawa karibim mafê vî xwendekarî tam bidim wîna. Ser wêna baş nîqaş hatin kirin jî destpêkê de jî nirxandinên me ser esasekî teng bûn yanî em bêjin. Me digot tenê em bikin du beş. Em bikin beşekî weke ezmûnekê em ji xwendekar re çêbikin, jiyana xwî xwendekarî di hundirê wê dibistanê de, di hundirê sîstema perwerdeyê de çiqasî ew xwendekar xwe pêş xistiye di rojane de em wêna bikin beşek. Di dema dawiyê de jî baş lihûrbûn ser sîstema nirxandinê bi giştî çêbû. Ew jî di salê dawî de me xwest em sîstem bi giştî bidin guhertin, sîstema nirxandinê bi taybet. Li ser erdê jî ev çend sal, ev du sal em em pêk tînin. Encamên wê jî baştir in. Yanî em bêjin weke sîstem li ser du renga di hundirê dibistana de hene. Rengek rengê ê em bêjin materyalên ê jêhatî tê de sereke ye em bêjin. Mînak werzîş ne mijareke zanistî behte em bêjin. Mijareke jêhatiyan e. Wêne heman em bi heman sîstem e. Li ser muzîkê jî heman sîstem tê pêkanîn û li ser ziman heman sîstem pêk tanîn. Mam Sifriyal got, rast e, ziman ne beşekî zanistî tenê ye. Ziman pêwîstiya wê bi gelek jêhatiye heye hetanî ku ez karibim wî em bêjin xwendekariya wî kesayetê bidim nirxandin. Ji ber wê jî ew jêhatiyên ku tên xwestin ku ev xwendekar bi dest bixîne armanca a nirxandinê yan armanca sîstema nirxandinê ye. Bi rengekî em wê wan van materyalên ê jî hatî esas tên girtin tê de em dinirxînin ku mehane ew kesayet di van jêhatiyên ê ku pêwîst e jê re di vê salê de bigire dest em dinirxînin. Ji xwe her jêhatiyek jî li gorî girîngiya wê di vê salê de weke pileyekê li ser heye. Yanî mînak em bêjin xwendekarên ê refa yekê Pêwîst e çi nas bike di ziman de? Pêwîst e nas bike yan çi bi dest bixîne di ziman de? Çi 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 jêhatiyan bi dest bixîne di di beşê ziman de? Pêwîst e nas bike ku tîp çawa ne? Pêwîst e nas bike ku dengê tîpa çawa ye? Rengê wana çawa ye em bêjin? Bilêvkirina wêna çawa ye? Bikaranîna pênûsê çawa tê kirin? Ev geh jî hatîne di hundirê materyal de. Her jî hatiyek jî girîngiya wê na ji bo wê salê çiqas heye pile li ser heye û mehane ew pile tê girtin. Em bêjin xwendekarek vê mehê lewaz bû. Meha bê xwe pêş xist di wê jî hatiyê de. Meha piştî wêna xwe pêştir xist em ew pileya ew hejmara dawî em ji wî xwendekarî re digirin esas. Yani jêhatî bi vê rengî tê nirxandin. Yani em wê dibêjin. Eh demekê pêş ket dîsa lewaz bû wê demê ez her sî çar sê mehin her werzek me esas girtiye. Yani sê nirxandin jêr tên kirin. Em her siya kom dikin em pileya a navîn di orta wana de em derdixînin. Bi vî rengî jêhatî tên nirxandin. Yani an em bêjin Bi wêna jî hemû jêhatî kom dibin ê werz her du werz bi hev re kom dibin di hundirê salê de û encam tê dayîn. Encameke giştî tê derxistin. Helbet jî ezmûn jî di hundirê wan xala de tên kirin. Bi taybet di beşên ê pêşketî de yani em bêjin heta refê ji refê pêncan bêjin bi jortir de. Ezmûn jî hene di beşê jêhatiya de yanî di materyalê jêhatiya de hîn em nîqaş dikin. Wekî din jî materyalên ê zanistî hene. Materyalên ê ku agahî pêwîst e ev xwendekar bi dest bixe ser ne jêhatiya bi dest bixe. Ew materyal jî em bêjin Komîteya me Minhac ji berê de jî û niha jî weke wane, weke yekîniyên ê perwerdeyê di pirtûka de kom kirine em bêjin. Her mijarên girêdayî hevdu weke yekîniyekê yan weke waneyekê digire dest. Em weke komîteya a nirxandinê em bêjin, sîstema nirxandinê waneyan esas digirin. Nirxandina waneya esas digire. Li ser sê rengan em em wê nirxandinê jî dikin. Rengê ê devikî bi pirsên devikî em bêjin bi sîstemên wêna û nivîskî jî weke test û weke çalakiyên ku di wê waneyê de gereke mam û xwendekar pêk bîne. Helbest di dawiyê de jî ezmûnek heye. Encamê van nirxandinên ê rojane de û ezmûna dawî de nirxandineke rast em bêjin ji wî xwendekarî re tê bi dest xistin. Û ji encamê giştî jî derdikeve holê. Belê. Baş e. Baş e mamoste Firyar ez digin dawiya xeleka xwe hêdî hêdî. Lê ez vê pirsê dawî ji te bikim. Gelo ji bo ev tiştê mamoste Mîtan anî ser ziman wekî komîta meteryaran a minhacan hazirtiyê we hene yan jî ji bo pêkanîna vê tiştê ku nirxandina ku îro li Bakur Rojhilatê Sûriyê tê çêkirin ji bo dibistanan? Jixwe pirtûk dema hatîn amadekirin çawa ye li gorî asta navîn tê amadekirin. Yanî pirsên yan jî çalakiyên ku di waneyê de tên li gor xwendekarê navîn tê. Ne lawaz ne serkeftî. Di wir de tê naskirin. Mamoste rojane dema waneya xwe dide wan pirsa di bersiv di yan jî Têlikiliya xwendekar tevlîbûna xwendekan ji waneyê re ji bersîvan re asta wî nas kir pirsa nazik ku ji asta lawaz e yan jî navîn e yan jî a serkeftî ye. Duyan pirsê ku di dawiya yan jî di çalakiyan de tê danîn yan jî di pirtûkên min branşên zanistî de pirs hene yani her waneyekê çend pirs û çalakî hene. Proje hene. Proje hene xwendekar bi komî çê dikin. Wan proje amade dikin. Ew di wir de jî tê xuyakirin çi qeysî xwendekar tevlî wê komê bûye, çi qeysî agahî kom kirine yan jî dane hevalê xwe. Di wir de yanî mamoste rojane nas dike xwendekarê wê lawaz e, navîn e, astayî wî pêş ketiye, paş ketiye û dibîne li gorî Nirxandinên ku di dawiya pirtûkê de ji xwe nepirsin wek bêje her dawiya waneyeke zanyarî zanistî nirxandin tê kirin. Yanî wek bêjin pirsên nirxandinê jêr tên gotin. Û xwendekar dûr de tê xuya kirin. Xwendekar çawî asta wî tên pêşê. Mişa gelek spas Mamse Firyar Silêman endama saziya Minhacan. Li Cizîrê em gelekî kêfxweş bûn tu bû mêvanê bernameyê me. Serçava ez jî kêfxweş bûm. Baş e mamoste Mîtan Fetah endamê Desteya Perwerde û Fêrkirinê li Kantona Cizîrê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Belê temaşevanê hêja em li vê rekê jî digin dawiya xeleka xwe. Me armancekî me yî daxwazekî me ev bû ku em rola saziya Minhacan di vê xeleka xwe bi we re bidin naskirin. Di heman demê de bernameya perwerdeyê. Rixmê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê sîstemek hatiye avakirin, her çiqas kêmanî vê sîstemê hebe, lê hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê xwe di vê sîstema hanê de dibînin û ev sîstem gav bi gav tiştên pir berçav bi dest dixînin. Hêvîdar in ev xelek hatibû pêşkêşkirin li gorî dilê we bû, ji bo xelekeke nû her şad û bextewar bin.